Piştî artêşa Tirkiyê bakurê Sûriyê û çend navçeyên Rojavayê Kurdistanê weke Efrîn, Serêkanî û Girê Spî dagîr kirin, êdî koçberbûna xelkê sivîlên Sûrî ber bi wî welatî ve yanî ber bi Tirkiyê ve bi rêya sînor gelekî zêde bûn. Xelk bi qaçaxî sînor derbas dike diçe Tirkiyê. Lê ev koçberên sivîl ku li ser sînorê hevbeş rû bi rûyî tundûtûjiyê û îşkencekirina cendirmeyan bûne, di heman demê de jî ew koçberên sivîl ên Sûrî bi guleyên cendirmeyên Tirkan hatine kuştin, hatine birîndarkirin, beşekî mezin ji koçberên ku hatine birîndarkirin seqet mane yanî bûne kêm endam. Li gorî navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûrî bi riya vê vîdeoyê, vîdeowolê me ji we re amade kiriye. Em ê ji we re behsa kuştin û birîndarkirina sivîlên Sûrî li ser sînorê bi Tirkiyê re ku ji aliyên cendirmeyên Tirk ve di pênc salên derbasbûyî de çêbûne ji we re bînin ser ekranê. Yanî sala 2018, 19, 2020, 21 û îsal sala 2022 yan. 911 kîlometr çi ye? Sînorê hevbeş di navbera Sûriyê û Tirkiyê de ye. Yanî dirêjiya sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de 911 kîlometre ne. Bêguman sînorekî gelekî dirêj e. Di sala 2018 de em jor dest pê bikin. Ji Efrînê bigirin heta bi Idlib, heta bi Kobanê, Helebê, Girê Spî, Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo yanî li wan deverên ku li ser sînorê Bakurê Kurdistanê, li ser sînorê Tirkiyê ne heta Dêrîka Hemko. Devereke sînorî ye yanî Rojavayê Kurdistanê xeteke sînorî ye. Ji Dêrîka Hemko bigire heta bi Efrînê. Di 2018 de 536 kes hatine kuştin li ser sînor Xelkê ku hatine kuştin jî sivîl in. Dema ku xwestine derbasî aliyê Tirkiyê bibin, bi guleyên cendirmeyên Tirk li ser sînor ew kes hatine kuştin. Di nava wan de 103 zarok hebûn û 67 jin hebûn. Çend hatine birîndarkirin di sala 2013 de, 2018 de 2130 kes ji aliyê cendirmeyên Tirk ve li ser sînor hatine birîndarkirin. Ew 2018 bû, em werin ser 2019, di sala 2019 de jî hejmara kuştî û birîndaran bêguman ne kêm bû. Di 2019 de 448 47 kes li ser sînor ji aliyê cendirmeyan ve hatine kuştin, yanî ew kesên ku xwestine ji Sûriyê derbasî Tirkiyê bibin, li ser sînor dibêjim yanî ew bajarên ji we re behs kir ser yanî li li Efrînê ye, li Kobanê ye, li Dirbêsiyê ye, li Amûdê ye, li Serêkaniyê ye, li Girê Spî ye, Qamişlo ye, hetanî bi bi Dêrîkê, Dêrîka Hemko li ser başûrê sînorê başûrê Kurdistanê. Di nava wan de 83 zarok hebûn, di nava kesên ku hatine kuştin de û 56 jin hebûn. Her wiha hejmara birîndaran jî 420 kes bi guleyên cendirmeyên Tirk hatine birîndarkirin. 2019 bû. Werin sala 2020an. Di sala 2020an de jî 470 Sûrî kesên sivîl dema ku çûne aliyê Tirkiyê li ser sînor bi guleyên cendirmeyên Tirk hatine kuştin. Di nava wan de 89 zarok hebûne, her wiha 59 jin hebûne û hejmara kesên ku hatine birîndarkirin jî bi dîsa guleyên cendirmeyên Tirk 523 kesên sivîl bûne. Sala 2021 yanî sala derbasbûyî hejmar zêdetir bûye. 508 kes bi li ser sînor ji aliyê Tirkiyê ve hatine kuştin. Yek. Di nava wan de 95 zarok hebûne, hejmara zarokan jî gelek bûye. Her wiha 67 jin hebûne. Kesên ku hatine birîndarkirin jî 568 kesên sivîl bûne li ser sînor hatine birîndarkirin. Îsal sala 2022yan 385 Sûriyên sivîl, xelkê sivîl li ser sînor hatine kuştin. Di nava wan de çar zarok hebûne û du jin hebûne. Hejmara kesên ku hatine birîndarkirin jî 876 kes bûn. Li gorî heman çavkanî yanî navenda binpêkirina belgekirina binpêkirinan dibêje cendirmeyên Tirkiyê ne tenê li ser sînor xelkê sivîl yên Sûrî dikujin, her wiha gelek caran xelkê sivîl di nava erd û gundên wan de jî kuştine. Yanî. Gundiyên ku cihên wan li ser sînor in, min berî niha jî got, xelk ditirse, dibêjin dîsa çandiniyê dest pê kir, em ê biçin nava zeviyên xwe, wê dîsa cendirmeyên Tirk me gulebaran bikin û wê me bikujin û birîndar bikin. Navenda Belgekirina Binpêkirinan eşkere dibêje, kesên ku cihên wan, malên wan li ser sînorê Tirkiyê ne, her demê îhtîmala herî mezin heye ku rastî gulebarana cendirmeyên Tirkiyê werin. Ev bû, ev bû min hez kir hûn bizanibin di pênc salên derbasbûyî de yanî 2018, 19, 20, 21 û 22 de çend kes li ser sînor ji aliyê Tirkiyê ve hatine kuştin û birîndar kirin.